Neteweyên Yekgirtî dibêje ku ji meha Nîsana borî û heta niha nekariye alîkariyan bikîne wan cihên ku ji aliyê rejîma Esed ve dorpêçkirî ne. Serpiriştiyara hevrêza karûbarên mirovî, her wiha hevrêza gihandina alîkariyan ji bo gelên bindest ku di heman demê de cîgira Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Valîra Amos got, Karesat û trajîdya Sûriyê gelek dirêj kir û ji ber wê yekê daxwaz ji Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ku erk û berpirsyaretiya xwe li hember gelê Sûriyê cîbecî bike. Amos di gotara xwe ya dawî de li beramber Encûmena Asayîşa Navdewletî ya bi ser Netewên Yekgirtî ve got, çar sal in li ser qeyrana Sûrî re derbas dibe û rewşa Sûriyê hemû astên li ser dihatin pêşbînîkirin derbas kir û Sûriya niha bû dewletekê bê hêvî ji xelkê wê re. Amos behsa nimûneyên êrîşên rejîma Esed li ser xelkê, her wiha wan komkujiyên ji aliyê rêxistina DAIŞ tên encamdan kir û got, Pêwîst e bi tundî îdaneya wan êrîşên hovane bên kirin û çareyek ji wan re bê dîtin. Amos bi tundî rexne li necîbecîkirina biryaran, bi taybet biryara hejmara 2139 ya Encûmena Ewlehiya Navdewletî li ser gihandina alîkariyan bo gelê Sûriyê kir û got, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî ji pazdehê vê mehê Bi şêweyekî sistematîk raportê derbarê negihandina alîkariya û binpêkirin li Sûriyê tên encamdan radestî Encûmena Ewlehiya Navdewletî dike û tevî wê yekê jî heta niha tu gavên cidî derbarê vê yekê de nehatine avêtin û tu çavdêriyek li ser wan raportan nehatiye kirin û hîn bordman bi bermêlên teqîner û gaza klorê li ser xelkên sivîl de tên avêtin û kuştin û binpêkirin li dijî xelkê sivîl berdewam e. Amos di beşekê din yê axaftina xwe de got, Li Sûriye zêdetir li 422 hezar kes di bin dorpêça hêzên rejîma Esed de ne û Neteweyên Yekgirtî ji meha Nîsana borî ve çi alîkarî negihandine wan. Û aliyên şer jî rê nadin ku alîkarî bigihin wan, bi taybet hêzên rejîmê. Û alîkariyên ku digihin jî ji aliyê rejîmê ve tên dizîn û alîketirîk û av, her wiha alîkariyên tenduristî jî yên ku li wir hene li ser wan tên birîn. Bi gotina Amos ku ji meha Kanûna Yekan ya îsal û heta îro, Hikûmeta Sûriyê ji koma giştî ya 48 karwanên alîkariyê tenê rê daye pênc karwanên alîkariyê ku bigihin xelkê. Li gor amarên dawiyê Netewên Yekgirtî ku hejmara kuştiyên qeyrana Sûriyê heta niha zêdetir ji 220,000 kesî derbas bûye û hîn Encûmena Ewlehiya Navdewletî rastî nakokiyan di nerînê endamên xwe de derbarê qeyrana vî welatî de tên.